Di encamê wê yek ji xalên ku me ser hev kiribû wê demê ku em ê konferansên bi hev re konferansên akademîk û ilmî em ê bi tev hev re çêkin. Di encama vê de em gihîştin ku ji te em meha vê vê meha pêncan de 20 meha 25 mehê pêncan de em konferansekî çêbikin di bin navê yanî karsazî yanî rêveberî û û û iqtisad ekonomîk û û polîtîk yanî em ê çêbikin. Ko zanîngeha Kobanî ne tenê kesên ku dawetî wê bûbûn gelek zanîngehê din hebûn lê ko zanîngeha Kobanî wekû kesên ku yanî organîzeya vê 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 konferansê dikir. Di encamê de em beşdar bûn axaftina zanîngeha Kobanî hebû. Sînevîzyonek li ser Zanîngeha Kobanî hate pêşkeşkirin. Yanî gelek civînên me bi him Zanîngeha Sêçinê re çêbûn, bi him Zanîngeha Çîk ya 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 Kurd a ku li Herêmê Kurdistanê niha cî digire wê çêbû. Zanîngehekî bi Yoglînîskî ya Zanîngeha Krakofê ya ya girêdayî bajarê Polenda çêbû. Ji qava çend rojê pêş me de em ê Guftugo em ê em ê peymanekî li gel wan çêbikin, ew peymana derbarê zimanê kurdî ye.